Dem baş xwendekarno hûn çawa ne? Ez mamoste Rojvan mamoste Zanyarî Arefa Şeşama bi hêvî me kum dem nexweş bi hevdû re derbas kin. Îro wana me li ser cureya duyem ji mîkroban e, virus. Me cureya yekem bakterî me bir, me nas kir, me pênase kir, me teşeyên wê jî diyar kirin. Hin nexweşiyên ku ê ku bakterî dibe sedema wê jî me diyar kirin. Me ana werin derbasî wana xwe a duyem bin virus. Virus ew jî cureya duyem ji mîkroban e. Li vir pirsek wek gotî heye dibêjin dibe çima di demsala zivistanê de em bi babêjê dikevin yan jî bersîfik. Gelo sedema vê nexweşiyê çi ye? Sedema nexweşiya babêjê yan jî bersîfikê çi ye? Sedema vê nexweşiyê heyîneke neşaneyî ye bi navê virus tê naskirin. Virus gelek nexweşî ji mirovan re derdixe û ji zindiyan re bi giştî. Virusa a ku dinya giş pê bandor bûye Vîrusa Korona. Vîrusa Korona nêzî 30 milyon kes vê nexweşiyê ketiye û nêzî 20 milyon ji vê nexweşiyê bêjin rehet bûne. 943 li gorî zanyar li gorî bêjin hejmarên ku hatine dayîn ji vê nexweşiyê re sedema vê nexweşiyê jiyana xwe ji dest dan. Ev vîrusa eva ku em bêjin bi çavan nayê dîtin û neşaneyiya bê çiqasî bandorê li jiyana me dike û zindiyan bi giştî dike. Em ê ana weke pênasekê ji vîrus re deynin. Vîrus pênase jê re em bi çi em dê heyînên neşaneyî ne. Vîrus heyînên Dibe sedema nexweşiya zindiyan. Dibin sedema di şaneyan de Tevlî heviyan çêdikin. Pênasa ji virus re heyînên neşaneyî ne dibin sedema nexweşiya zindiyan di şaneyan de tevlîheviyan çêdike. Ev heye weke Pênaseyekê ji virus re ye. Me ana werin derbasî teşeyên virus bin. Virus ew jî weke bakterî teşeyên wê hene. Sê teşeyên virus hene. Teşeya yekem dibe vîrusa gokî. A duyem vîrusa kapî. A sêyem vîrusa badokî. Vîrusa gokî, vîrusa kavî, vîrusa badokî. Li vê derê cema teşeya vîrusa gokî. Vîrusa gokî vê teşeyê gokî ya weke ku di vê teşeyê de xwanê dike. Gok gokiya lê ema çawa giş nav hevdû ber hevdû sekinîne. Ji ber ku xwe pir dikin yanî vîruseke dema ku xwe pir dike bi vî awayî pir dibin. Û li cem me teşeya a duyem me got vîrusa kapî bi vî şiklî ye. Vîrusa kapî vê teşeyê ye. Lê ema ew bi xwe pir piçûk in jî bi çavan nayên dîtin. Di riya mîkroskopan re tê dîtin. Û vîrusa badokî vîruseke bêjin di pirtûkê de jî xwane wê wêne ji were werê diyarkirin. Teşeyên vîrus me got çend teşeyên hene? Sê teşeyên hene. Vîrusa gokî, vîrusa kapî, vîrusa badokî. Li vê derê me ana werin nexweşiyên ku vîrus dibe sedema wan. Virus dibe sedema gelek nexweşiyan li cem zindiyan bi giştî yanî li cem lawiran, cem şînatiyan, li cem zindiyan. Me ana werin nexweşîn mînakin ser nexweşiyên ku virus li cem şînatiyan çêdike. Nexweşiyên vayrûsî li cem şînatiyan. Mînak Mozaîka tûtinê. Mozaîka tûtinê nexweşiyeke vayrûsiya li cem xiyaran, serperê xiyaran derdikeve. Mozaîka çi? Mozaîka tûtinê. Ev ya me got nexweşiyên ê ku vayrûs li cem şînatiyan çêdike. Ana me were nexweşiyên vayrûsî li cem lawiran. Nexweşiyên vayrûsî li cem lawiran yek ji nexweşiyên vayrûs ê ku dibe sedema wê cem me nexweşiya kûçikan yan jî rabêz. Wekî din nexweşiyeke din heye dibe nexweşiya kulbûna dev û lingan li cem sewalan û babêşa firêndeyan. Ev mînakên li ser nexweşiyên vayrûsî ên li cem lawiran. Me got çi? Nexweşiya kûçikan. Nexweşiya kûçikan nexweşiyeke vayrûsî ye. Wekî din me got kulbûna dev û lingan. Li cem sewalan. Wekî din jî bapêşa firindeyan. Nexweşiyên vayrûsî yên cem lawiran, nexweşiya kûçikan yan jî rabiz, kulbûna dev û rîngan li cem sewalan, bapêşa firindeyan. Ev her sê nexweşiyên vayrûsî ne ê ku sedema wê ji xwe vayrûs e. Me ana werin nexweşiyên vayrûsî li cem mirovan. Li cem mirovan ew jî nexweşiyê vayrûs gotiyê em bêjin li nexweşiyê xwe li ser mirovan jî çêdike. Yek ji van nexweşiyan pûçbûna zarokan. Zarokên ên ku pûç wextan bê pûçbûna zarokan yanî nikarin tevgera xwe bikin. Li vê derê vayrûs li hestiyan dixe yanî wa pûç dike ji ber vê yekê navê nexweşiyê pûçbûna zarokan e. Ji xwe piranî ji wexta ev pû yanî vayrûs Li hestiyan dixe ji çûkanî de yanî cem zarokan û ji xwe bi re domînê heya mezin dibin. Pûçbûna zarokan yek ji nexweşiyên vayrûsî ye. Nexweşiyên vayrûsî li cem mirovan. Yek ji van nexweşiya me got çi? Pûçbûna zarokan. Wekî din jî sorik. Sorik ew jî nexweşiyeke vayrûsî ya. Belkî em giş pê me dîtiye û pê bihîstîna. Weke em bêjin pizikin sor li tevahî can derdikevin. Jêr tê gotin sorik nexweşiyeke vayrûsî ye. Wekî din nexweşiyeke din jî heye jêr tê gotin nexweşiya a xurî. Xurî li tevahî can ew jî weke em bêjin xurîneke giran e tevahî can derdikeve. Ew jî nexweşiyeke vayrûsî ye. Me got pûçbûna zarokan, sorik, xurî, kulbûna kezebê. Kulbûna yanî çi? Zerik. Nexweşiyên vayrûsî cem mirovan me got pûçbûna zarokan, sorik, xurî û kulbûna kezebê zerik. Ev ya nexweşiyên ku hin ji nexweşiyên ku vayrûs li cem mirovan çêdike. Me ana werin. Gelo ev nexweşî çawa dikarin xwe jê biparêzin? Rêyên parastinên hene ji bo em ji xwe ji virus biparêzin. Yek ji wan dibe a yanî vexwarina ava paqij. Ava ku em vedixwin pêwîst e em baldar bin ev av paqij be. Wekî din şuştina destan berî û piştî xwarinê. Beriya dixwarinê bixwe piştî dest xwe destê xwe bişo û piştî ku dixwarinê jî bi dawî bike la pêwîst e di destê xwe bişoyê. Wekî din şuştina dest piştî destavê. Piştî destavê pêwîst e em destê xwe baş bişon. Wekî din pêwîst e cil û firaqê kesê nexweş neyên bikaranîn. Rêyên parastinê me got çi ne? A yekem me got şuştina dest berî û piştî destavê, vexwarina ava paqij, şuştina dest piştî û berî xwarinê û pêwîst e cil û firaqê kesê nexweş neyên bikaranîn. Bi vê awayê em gihan dawiya wana xwe, heya waneyeke din û hûn bimînin di xêr û xweşiyê.